Dema we xweş be di bernama deriyê din di careke din em bi hev re ne. Mêvana me îro helbestvana Kurd Xunav Kano ye. Em ê îro li ser serpêhatiya Xunav çi ya jiyanê be çi jî di ya nivîskarî û helbestnivîsandinê de be bi awayekî giştî li ser portreyê wê yê wêjeyî bi çi rengî ye em ê li ser van Mesela îro pê re biaxivin tu bi xêrê hatî xwina. Gelekî spas. Me got berî ku em behsa van meseleyên nivîsandinê û tiştên wiha bikin jî hinekî çend pirsên mî ê şexsî ê derbarê jînanîgariya te de hene ji ber ku heta niha berhemê te yî çapkirî jî tune ne em ê ji vê dest pê bikin. Hinekî behsa ciyê ku ji dayikbûna xwe ji me re bike. Hesekê bû, Qamişlo bû, Amûdê bû. Belê, ez ji bajarê Hesekê me û ez li bajarê Hesekê ji dayik bûme di sala 1993 ya. Ez 19 sala li bajarê Hesekê mam, yanî heya sala di dua xwendina xwe zanîngehê jî min li wir kir. Piştre ev şerê Sûriyê dest pê kir. Em navê wê nakin şoreş, bi rastî bêtir şer e yanî. Ew şer. Deqakê berî got her hinekî din pêş dihere. Li vê derê. Em behsa Hesekê bikin bêtir. Berî wê te gote zanîngeh û lo te li zanîngehê çi xwend? Li zanîngehê min li zanîngeha Ferat Kolîja Wêjeyan beşê Wêjeya Erebî min dixwend. Li wê derê li bajarê Hesekê. Te çend sala xwend te bi dawî anî yan jî Erê ji xwe min bi dawî anî ez niha derçûya wê zanîngehê me ez xwendina xwe bi dawî kiriye te dît yanî xwendina normal a zanîngehê çar sal a zanîngehê diplom wek dibêjin ew bi dawî kiriye lê bajarê Hesekê jî yanî wek bajar ez dibêjim ew bajarê ku te dît dibêjin ji hemû yanî Kurd tê de ne Ereb tê de ne Siryan ji hemî pêkhateyên Sûriyê lê hene Lê dîsa jî ew bajar di nerîna min de yanî wek mînaka herî baş ji bo jiyana hevbeş di navbera heme pêkhateyên Sûriyê de yanî wek zaroktiya min tê bîra min dema em li bajarê Hesekê bûn ew avahiya ku em tê de bûn tedî yanî cîranê me hinek Aşûrî bûn hinek jî Ereb bûn jiyanek gelekî xweş me bi hev re derbas dikir tenê me kurdiya xwe belkî me bi xwarinê nas dikir yanî wilo wek bûyerek pêkenok min çêbû dema ez Yanî ez pola duyem de bûm di dibistanê de hevalek min yê ereb hebû. Ez çûm tedî me tenê me bi ziman me cudahiya xwe û miletê din me nas dikir li Sûriyê. Digot min got diya te çi çêkiriye? Bi erebî min jê re got got mitebeq çêkiriye. Ez jî çûm min got got ê te diya te çi çêkiriye? Min bi erebî got min got tawe çêkiriye. Ez çûm malê cem diya xwe min got hevala min gotî me ev xwarin çêkiriye ma ka çi cudahî heye? Ku her du yek in ev erebî ev kurdî ye. Min got balo ji bo wilo min nas kir ez kurd im. Ê me em dibê tawe ew çikî din dibêjin. Yanî ew jiyanek gelekî xweş bû bi rastî û ew wek bingehekê cem me çêbû wek yanî welatiyê bajarê Hesekê bi taybet jî ku tedî yanî Taybetmendiyek din ji Rojavar heye, yanî wek Dêrikên bêjin Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo ew xwerû Kurd in yanî. Lê wek Hesekê, Hesekê gelek taybetmendiya wê hebû. Bi taybet jî vê taliyê te dî mesela karê partiya, mesela zimanê kurdî jî hebû. Lê dema ew kesê ku ji Dêra Zorê hatin, ji Reqayê hatin, wilo ew bajar wilo sist bû, ew bajar xemgîn bû. Dema ew kesê xerîb hatin, ew kesê. Gelek ji Kurdê wê jî dev jê berdan çûn Qamişlo û deverê din jî. Ji xwe em jî ji wa Kurda bûn yanî wek dibêjin mixabin dema ku yek ji mala xwe derdikeve mala ku lê mezin bûye, mala ku tê ciyan nas kiriye piştî 19 sala Te dît hesik mirov çêdibû ku ew bê xwedî ye, bê welat e, bê mal e. Dema ku ji Hesekê em çûn Qamişlo gelek kul û êş bi me re çêbû. Wek ku yanî me nas kir tiştik heye. Karî salê bêje kengî hûn ji Hesekê Em sala 2012 em derketin ji Hesekê. Sedeqakê em bên berî wê niha te em mesela xwendina te wilo piştî ku te zanîngeh xelas kir û wilo wek Normal ê go wê yanî dixwîne wêjeya erebî dixwîne lo dûr wek mamosta zimanê erebî yan jî beşê erebî wêjeya erebî ya lo kar te kar ma kar di vê warî dikir ya tenê te xwendin bi dawî kir û dûr jî ev rewşa nû a Sûriyê çêbû. Bi rastî xwendin jî yanî wek yanî wek xwendin ji xwe min ew xwendin nehilbijartibû ji xwe re ku ez wêjeya erebî bixwînim. Bi giştî min hij wêjeyê dikir. Min dixwest ez wêjeya îngilîzî bêtir bixwînim. Îca te dît wê demê dema mero bekelorya bi tiştek din ji mero derdikeve. Ez çûm wêjeya erebî min xwend lê li malê min dersê îngilîzî min didan wilo hinek zarokê yanî ê wek dibêjin taxa me dihatin min ew fêrî zimanê îngilîzî dikirin. Zimanê min îngilîzî pir baş bû. Lê piştre min ti kar nekir tenê me hinek wek dibêjin festîvalek wê demê çêbû jê re digotin Festîvala Netewî ya Helbestane ya Hesekê bi erebî dibê Mehrecan Lwetenî Şi'rî Lwefa Lilweten tişkî wilo bû yanî nima gelkî tê bîra min wê demê jî ez tê beşdar bûm yanî di kolîcê di. Tu çend salî bûyî wê çavê? Ez 18 salî bûm. Ez Ew ne cara ewil bû ku tu beşdar dibi di Belê cara ewil bû. Cara ewil bû. Belê. Ji xwe min erebî tenê dinivîsand wê demê. Ez biçûkanî min dest bi nivîsandinê kir yanî ez Sefa 80 bûm ez dibêjim pola heştemîn bûm min dest bi nivîsandinê kir û piştre jî min berdewam kir yanî. Niha tu dibê min dest bi nivîsandinê kir yanî mesele ji xwe pirsa min î dû dijî ev bû. Çi li paş vê gotinê heyî yanî çi hişt ku tu berê xwe bidî nivîsandinê? Yani tu tu bûyerên taybet wilo hebûn di jiyana te de ku hişt ku mesele tu berê xwe bidî vî alî? Belê, pirsa te gelekî yanî watedar û giring jî. Ez dibêjim nivîsandin ne ne bijardeyî yanî ne ez ne ne kesê nivîskar dibêje gerek ez binivîsînim ji ber meselen pirtûka wî nivîskarî ewqas bandor li min kirî ka ez jî yanî xwe biceribînim ka bê ez karim çi binivîsînim. Ji xwe wextê mirov gelkî biçûk bi bi temenê xwe û dest bi nivîsandinê bike yan jî nivîsandin ew derbirîn ji ber xwe bi derkeve, ez dibêjim ew a herî rasteqîneyî nivîsandina ku bi rastî jî wek nivîsandin tê, wek nivîsandina lazim a ji bo nivîsandinê. Yanî tê bîra min dema min nivîsand te dît dema ku wilo mero zarok bi mero dibênî çi mero çêdibe di rojê meroyî de yanî di jiyana rojane de Wek wilo lênûskê cem me hebû, min tê dinivîsand îro ez saet heft rabûm, ez çûm dibistanê bi erebî ji xwe û meselen a mamoste wilo ji min got û ez û şagirta me şer kir, piştre me min li hev hatin û piştre ez hatim malê û ev tiştê wilo çêbûn pêşî min re. Ez nizanim bê çima min wê çaxê ew bîranîn dinivîsandin yanî. Piştre wilo porê min kin bû biçûkanî, piştre ji nifşikê porê min dirêj bû. Wilo porê min dirêj bû nizanim yanî ez piçûk bûm pola heştem de nizanim tê bîra min xortkî got ku porê te çi xweşik e tiştek wilo gelek bandor li min hat min digot wilo di helbesta xwe de yanî ew cara pêşî min nivîsand di nav bîranîna de min nivîsand porê min gelkî dirêj e giya dilî wî û dilî wî ji bo porê min lê ket yanî wilo tişkî wek helbestê zaroka bû. Û piştre ca ji ber xwe vî yanî çi mir çêdibû ahûlo dibû helbest ca wateya helbestê ne tim êş bû yanî ji ber dema ku mero neh dinivîsîne te dî çi hestê te hebe ji ber xwe çêdibe ji xwe ne biryar bû nivîsandin yanî wilo bi rengekî gelkî normal hat xwezayî bû û piştre jî bû sedemek jiyanê ji bo min. Ê vê meselê çawa berdewam kir mesele wextê ku biçûkanî wilo Tu te beşdarî mesele di wan roj ma rojê wêjeyî ê ku tu bûn dikir, te mesela belavkirinê tu fikirî tu tiştekî belav bike, biweşîne, bişîne rojnameyan, têkiliya bi van çapemeniyê re bike ya ew te çawa yanî têkiliya te bi vê meseleyê re çawa bû yan jî tenê te got baş e tiştekî xweş e bi hestê min ez ji xwe re binivîsînim û ez li guh li van tişta hemû nakim. Yanî tu çawa difikirî di vê meselê de wê çaxa destpêkê? Belê, ji xwe destpêka destpêkê yanî nayê bîra min te dî ez dibistanê bûm lê piştre tê bîra min dema ez çûm zanîngehê yanî ez sala yekem bûm min bi yanî helbestê min hebûn helbestê min ê dirêj hebûn ê kin hebûn wilo bûn tenê te dî ew festîvala han çêbû lê piştre Ez gelkî bi wê tiştehan nedifikirîm yanî wek ku ana tu dibêje ka wê pirtûkek min çêbû ji xwe min zanîm ez ê berdewam jî bikim. Yanî min bi ew hestê ez dixwazim binivîsînim ez hest dikim ku nivîsandin tiştekî didime. Tiştekî xweş û ez ê binivîsînim. Tiştekî didime dihêle ez hest bikim ku ev ev tiştê min çêdibe bi wateyê yanî ew tişt namire bi nivîsandinê yanî her jiyanê dike. Piştre dema ku min bi dest bi kurdî kir bi rastî yanî belkî ev belkî pêşiya te jî dixim yanî wek dibêjin riya jiyana me yanî min berê xwe da tişkî din yanî gelek cudahî çêbû di navbera nivîsandinê bi giştî jî ne tenê ziman yanî dema ku min dest bi kurdî kir hesteke min çêbû ku ez nivîskar im. Ê çi qewimî ku te dest bi kurdî kir yanî tu ji erebî çû kurdî wilo? Çi bû mesele? Belê. Sedemê wê wilo yanî destnîşankirî û xuyanî hebûn ya jî hema wilo ji ber ku belkî hinekî tu jî di malbatek belkî hinekî di nav. siyasetê yan jî kar marê ê siyasî de bû hinekî bandora wan li te kir? Mesele çi bû? Mesele yanî wê çaxê xortek hebû jêr digotin Îdrîs Reşo ji taxa Salihiyê bû li bajarê Hesekê. Wê demê ez bêjim yanî ew xortê kurdî yekem bû ku di şerê Sûrî de li bajarê Hesekê şehîd ketibû yanî bi destê rejîma Sûriyeyê de bû wê çaxê. Çi sal bû? Ez dibêjim Newroza 2011 bû yanî wê yanî te dî 15 meha sisiya 2011 ew şoreşa Sûriyê dest pê kir an jî şerê Sûriyê di wê demê de ez dibêjim ew xort jiyana xwe ji desta şehîd ket. Newroz wê salê gotin wê li mala vî xortî wê wê biqedî yanî ew Newroza normal tune ye ji ber ew bajar hemî yanî Kurdê Hesekê bi giştî jî ji bo şehîdbûna vî xortî wek xortê yekem ê Kurd ku şehîd ketiye hemî jî xemgîn bûn. Gotin em ê li wir Newrozê çêkin. Ez jî ji xwe hayê min ne ji zimanê kurdî hebû ne min behsa kurda jî dikir di helbestê xwe yê erebî de yanî wê çaxê. Wê çaxê ez 18 salî bûm jî. Bavê min jî wek yek ji yanî damezrêner yan jî yanî ew komîteya amadekar ji bo vê Newroza ku li mala vî şehîdê han wê çêbibe ew jî yek ji wan bû. Bavê min jî ji xwe mamosteyê zimanê kurdî ye. Tim jî yanî min dît ew mamoste Derwêş Xalib jî ginha li ma temaşe dike. Ew bavên bi hev re kar dikirin di aliyê fêrkirina zimanê kurdî di komîta ku wa hebû a fêrbûna zimanê kurdî. Wan çaxa li bajarê Hesekê jî li Rojava bi giştî bes tedî bi dizî bû ji ber rejîma Sûriyê. Tim jî wilo gelek mêvan dihatin mala me. Carê 20 xort hatin, sîh xort ez jî ez biçûk bûm yanî. Min ji min digot ev kî ne? Digot mêvanê bavê te ne. Min digot te baş. Min nizanîbû çi dikin yanî. Piştre wextê ev xort şehîd ket, bavê min wilo hat ku va Newroz wilo ye ka cilê xwe kurdî li xwe ke em herin vê Newrozê. Min got temam. Ew jî wê çaxê ez çibûm wê festîvalê yanî ew derketina min ji bo helbestê hebû. Got ka ez dixwazim tu tişkî bêjî yanî li vir. Min got ya û Newroz û Kurd in û ka ez ê çi bêjim yanî ez ê herim bi erebî ji war bêjim kes ne bi bandor dibe û ne helbesta min yanî qîmeta wê tune ye. Got na ez dixwazim tu bi kurdî bêjî. Min got ez tişkî nizanim di zimanê kurdî de. Got tişkî binivîsîn û yanî pêş min ka ez ê binerim baş bi ne baş bi. Min got temam. Ez jî wilo ez tenê mam wilo ez gelkî ew wêneyê wî şehîdê han yanî em wek kurd em kî ne di vî şerê gonih dest pê kiriye em wek welatî kî ne. Gelek wilo bandor li me hat kirin û min helbest nivîsand ser wî ciwanî yanî. Ne li ser wî ciwanî bi taybet li ser kurda, li ser Newrozê, li ser muzîka kurdî, belê bi zimanê kurdî ê kurmancî ji xwe. Min ew helbest nivîsand ji xwe ez jê nerazî bûm wê çaxê yanî min ji bavê xwe re got ev asta wêna ziman qelsî yanî. Ew jî piçikê alîkariya min kir di mesela gotinek erebî hebe ka wateya wê bi kurdî çi ye. Ew alîkariya min kir û min helbesta xwe wê çaxê got. Wextê min di wê Newrozê di li mala wî şehîdî min got, ji xwe pêşî min ewa soranî got a helbestvanê nemir Pîremêrd me ew got, piştî min a xwe got yanî. Wextê min a xwe got bi rastî jî hestek bi mir çêbû wek mîna kevoka wextê difirin. Yanî min digot ev Wextê ez bi erebî nivîsînim erê hestek xweş lê wextê bi kurdî ji nîvê dilê me ro derdikeve. Wek got tu dibê serê min dêşi, çi qeysî xweş tu bi kurdî bê serê min dêşi. Meselen ew êşik gelekî ji hundir de bû, êşa wî şehîdî, êşa mirinê, îşa êşa bêwelatbûnê bû yanî. Wextê min ew helbest got, ji xwe ez jî û kesê dora min jî yanî xelk gelek hatin cem min got yanî em matmayî man tişkengî dinivîsînim got helbesta min yekem bi kurdî. Got tu çilo yanî tu kare wilo tu mêr î yanî tu çawa derketî û helbesta yekem î û tu bi vê coşeya mezin dibêjî bi vê. Tu wêrekî yanî. Erê. Wilo digotin yanî digot helbesta yekem jî û tu wilo tu tu bi wê kêfê dibêjî û bi wê xurtbûnê yanî û tu şaşî jî tune bûn. Piştre me berê xwe wê çaxê me da Qamişlê ji xwe. Ew bû wek destpêkê ji bo nivîsandina kurdî. Erê, lê dîsa jî li Hesekê yanî min hiş zimanê kurdî kir piştî wê helbestê, lê dîsa jî te dî min li malê xwend 15 roja belkî min hema min pirtûkek kurdî a helbesta li mala me hebû ya bavê min bû yanî çend cara wilo min xwend ez fêrî kurdî bûm. Û li ser li ser mesela fêrbûna alfabeya kurdî wilo tu Te got bavê te mamosteyê kurdî wî tu hînî kurdî kir ya tu ji ber xwe bi wilo Wî na ji min re got, fêrî kurdî bû? Yanî ew nedixwest wilo min biteebîne, ji min re bêje ka zimanê kurdî zehmet e û te dî wek got ana mixabin yanî tirsek ji xelk bi xelkê re çêbûye ji zimanê kurdî xwe ditirsînin wê rûnên gotinkê wilo zehmetî, kwîrî, kevnî, dirêj bêjin ji bo xatirê dûrî vî zimanî herin. Bavê min wilo wilo nekir bi min re yanî got hij zimanê îngilîzî dikim min got berê. Got zane heşt tîp hene cudahiya wan navbera îngilîzî û kurdî de hene. Min got çi? Got ev û ev û ev û ev. Piştî min raşt pirtûkê min bi kurdî xwend. Bi rastî jî yanî wek xewnkê bû wilo ji nişkê dî yanî û ez fêrî wê çaxê fêrî zimanê kurdî bûm. Dema em çûn Qamişlo ca ji xwe ew çîrokek din e. Yanî Qamişlo wek kolan, wek tax, wek mirov, wek bajar dihêle tu pêr biaxive. Qamişlo qebûl nedikir ez bi erebî pêr biaxivim. Qamişlo digot erê erebî heye lê gerek tu bi kurdî bi min re biaxive. Ew bajar hema ew têkiliyê nivîskara xurt xurt çêbûn ê ragihandinê bin ê. Têkiliya wê, têkiliya vê hestê ku tu dibêjî tu bê qebûl nedikir ku ez bi erebî pêr biaxivim. Bi van guhertinên nû re heye ê ku li Qamişlo çêbibûn gelo? Yanî mesela ew Qamişloya berî 2011 yan jî berî 2012. Belê. Ku tu biçûya wê Qamişlo wê çaxê û a niha yanî a ku piştî ku mesela em bêjin kêm zêde serdestiya Kurda li wê derê hinekî bi pêş diçû wilo. Têkiliya van hesta bi wî tiştê ku tu dibêjî re heyî ya na? Qamişlo yanî ez hema ez ji wextê ez çêbûme ez tim dirim Qamişlo. Mala kalkê min li wir bû em her hema kengî em vala bana me berê xwe dida wî bajarî. Qamişlo ji bo yî min berî şoreşê yanî berî şoreşa Rojava ez dibêjim du tişt tê de hebûn. Mala kalkê min tê de hebû û belafir tê de hebû. Ji bo min ev tenê bûn yanî Qamişlo. Tenê ez diçûm min zanîbû ev belafir li Qamişlo hene û mala kalkê min, xaltîkê min, pîrka min ew li Qamişlo hene. Piştî şer şerê Sûriyeyê dema em çûn Qamişlo, Qamişlo gidim bû yanî. Yanî ew Qamişla di bala min de erê ew dîs jî hebû lê dîsa tiştin nih xweştir, mestir bi wate yanî wata wan a mestir bû. Qamişla nih a ku piştî şehîda jî û piştî Şoreşa Rojava piştî zimanê kurdî, piştî nivîsandinê Qamişlo gidim bû, piştî têkiliya bi Nisêbînê re, piştî ew sînorê ku hero me dît û em me hest dikir ku em û diya xwe ne û em nikarin bi diya xwe re biştexilin. Yanî Qamişlo her tiştê wê ez dibêjim Qamişlo bajarek helbestane ye, bajarek hunerî ye, bajarek ne ne tenê ji bo karê siyasî û karê şehîdbûnê ye. Tiştin gelekî xweş di Qamişlo de hene. Heta bi jinê Qamişlo yanî meselen dema em diçûn te dîl Hesekê wek min got meselen ji birayê me yê Ereb hebûn, ji birayê me yê Asûrî hebûn. Qamişlo tu diçû taxê te dît meselen tu li wir dimeşiya te dît deh jin bi hev re tên kiras û xeftan li wan. Wilo yanî Qamişlo hest dike bi min yekî çê dike ku ez welatê te me, ez xwediyê te me, tu her û ku tê li min vegere. Bi rastî yanî tevlî ku ez li Hesekê çêbûm lê hezkirina min ji Qamişlo re gelekî bêtir e. Te pir xweş qala guhertina ku li Qamişlo re meselen çêbibû lo em bêjin ji alî civakî de yan jî ji alî hestê xwe de li hember wî bajarî. Lê pirsa min vê carê li ser mesela van guhertinê ku li Qamişlo çêbûn yanî berî berî van guhertina piştî van guhertina ku mero hinkî rewşa Nivîsandina a wêjeyê em bêjin bi her du zimanan çi bi kurdî bi çi bi erebî bi hinekî merov bide ber hev û nexasim tu jî ji vê nifşê nû ê ku li wê derê mesele di van salê dawiyê de derketin ku têkiliya wan bi her du zimanan hebû. Eger ku merov berî wê û piştî wê pişkî rewşê bes tenê di çarçova wêjeyê û nivîsandinê de yanî. Hinek dibêjin mesela li şûna ku kurdî piştî ket dibistana nere dan û stendina bi erebî zêdetir, nivîsandina bi erebî hinek dibêjin na kurdî li wir rê li ber vebûn. Di nav vê xirecira hanê de yanî dîtin tu çawa wan guhertina dinirxînî te tu çawa dibînî rewş rastiya rewşê çi ye yanî? Bi rastî jî yanî Qamişlo yanî wek nivîsandin wek Pirsa te jî, Qamişlo wek nivîsandin taybetmendiya wê gelekî çêbû piştî şoreşa Rojava yanî wek ku tu dibêjî dibistanê zimanê kurdî, hebûna şervana, hebûna em bêjin esayîşa, heya bi kesê ku li taxa kar dikin, kesê kesê ku ji bo welatparêziyê kar dikin. Kesê nivîskar dema ku va guhertinê mezin bibîne nikare meselen dîsa jî behsa tiştê xwe yê berê bike yanî. Min dît yanî nerîna min de şaş e mirov bê behsa hevjîna xwe bike yan jî ji xwe helbestê evînî ew mijarek din e lê dema ev guhertina mezin di bajarkî wek Qamişlo çêbibe û tu niştecihê wî bajarî bi tu nikare behsa wa tişta neke. Meselen tu sibehê rabe her karê xwe tu bibîne jinik ji te biçûktir ji te ciwantir. Li ser wî haciziyê alîkariya te dike, parasvaniya te dike. Tu bibînî ew jin li wir e, tu li ser wê nenivîsînî, di nerîna min de tu tu mirovek ne normal e. Tu nikarî ser wê jinê nenivîsînî. Ji ber ew jina han meselen ji dev jiyana xwe qeriyayî ji bo tu bijîn. Ya din jî meselen zarokê biçûk Dema ku te ew didîtin, te dît behsa bi zimanê erebî dikirin, digot hevalê me filankes filankes ereb in, ez û hevalê xwe bi dizî bi kurdî diaxivin ya wilo ew zarok bên sirûdekê wilo bi kurdî ji te re bêjin, em li dibistanê îro fêrî vî tiştî bûne. Ez dibêjim mirovê ku helbestvan bi ji xwe hestî wîna yanî nivîskar bi giştî hestê wana ez dibêjim ji ê mirovê din ne xurttir e lê bêtir dikarin derbirînê bikin yanî. Derbirîna wa wê xurttir be. Ev guhertinê mezin ku çê bibin tu bimeşe tu a li kurdî bibîne yan jî tu roja tu bibîne yanî demekê li Qamişlo heftîkê min kar dikir ez nema bi cilê xwe yê normal diçûm kar. Min kiras û xeftan li xwe dikir. Bê bêyî bone bê bêyî munasebe. Tevî di emrê te de kiras û xeftan kêm ez bawer dikim li xwe dikim. Erê rast e yanî 23 salî ji xwe par 22 salî yanî kesî wilo li xwe nedikir. Min got ji bo çi em cilê biyaniya li xwe dikin cilê me ji ê wa xweşiktir in ji ê yanî pîrkê me û wek dibêjin jinê ku bi temen mezin in ew jin yanî ne şaş in dema ku heya roja îro va cilê han li xwe dikin. Çima em wa cila dikujin yanî? Gerek em wa cila herdem li xwe kin. Qamişlo dihêle meriv bigê vê astê ji welatparêziyê, ji pêşketina nîvsandinê jî, ji pêşketina xwedîkirinê yanî tu bibi xwedî tiştek. Ez bûme xwedî xwediya va cila, xwediya vî zimanî, xwediya vî welatî, xwediya vê pênûsê ku ev pênûs gerek ji bo va tişta bi kar were. Yanî şermeke meselen nizanim mero rûnê behsa tişna bike û ev tiştê gelekî mezin pêşiya mirov derbas dibin. Bi taybet jî dema ku şehîd hebin yanî welatê ku şehîd pêşiya te yek cîranê te bi, hevalê te bi, dostkî te bi, tu bibîne birîndar bûye, tu bibîn şehîd ketiye. Tu nikari xwe jê bişo. Tu çiqasî tu xwe dûr bike, tu tu here taliya welatê dinyayê, talî li çavê wî mirovî min e ku tu nas bike ew mirov birê te ye, hevalê te ye, dostê te ye. Tu talî ji wî re ye. Pênûsa te divê ji wî re be, ji zarokê te re be. Yanî ji ber wilo nivîsandin gelekî giring e yanî li bajarkî wek Qamişlo. Pirsek din wilo bala min dikişîne wilo tim wilo min mijûl dike mesele Ji aliyekî de ev guhertinê ku tu behsa wan dike û mesela kurdî û desthilatdariya kurdî û guhertinên ku çêbûn û ev meselê hanê wilo û ji aliyê din de mesela em bêjin giringtirîn alavên dan û stendinê û naskirinê bi hevdû re em bêjin medya civakî heger Facebook be heger tiştên din be wiha zimanê erebî ji yê kurdî geştir bû ji nifşkê re Me dît ku dan û stendina di nav me de yanî bi erebî bêtir ku bi bi kurdî bi. Ev guhertinê li ser erdê çê dibin gelekî mezin in, her tişt ber bi kurdî dire lê dîsa jî bi bi dest û niga me xwe bi zimanê din girtî, bi zimanê erebî heger ji hêla nivîsandinê de be heger ji hêla dan û stendinê de be em Ev yanî israra hanê li cem van der û dorê ku bi nivîsandinê mijûl in yê kurdan bi û girt yanî li ser erebî û ne li ser zimanê wan. Tu yanî çi şîroveya wê li ba te heyî gelo? Yanî tenê mesele ji ber nexwendina kurdî û kêm tê xwendin yan jî Sedemin din dû de hene. Jixwe şîroveya te ji vê meseleyê re çi ye? Yanî tu behsa nivîskara dikî yan jî civata kurdî bi giştî? Bi giştî. Bi giştî ez dibêjim ev yanî helwestek siyasî ye ne helwestek ji bo ziman e. Yanî ez nabînim ev xelk xwe fêrî ziman nakin ji ber ku zimanê kurdî ye. Wê bêjin meselen çima yanî li Rojava ev minhac hatî deka bera zarokê min nerin dibistanê zimanê kurdî. Dema em Rojava bûn ji xwe ev dibistanê kurdî dest pê kirin yanî li Rojava hestek mer çêbû wek yanî wek zemawenda bû wek wilo zemawendik mezin ku welat heme pê sema dike ku zimanê me tedî bûyî ê xwendinê. Ez gelekî matmayî mam dema ku hin kurd zarokê xwe dibirin dibistanê bi heq ê bi pera. Ê ku ji bo bi zimanê erebî bixwînin. Bi bihaneya ku zimanê kurdî ne zimanê nivîsandinê ye, ne zimanê xwendinê ye, ne zimanek zanistî ye. Ya jî kes wê nas nake ya jî dewlet îtîrafê pê nake yan jî ji van bihaneyên wilo. Belê. Belê. Yanî zarokê xwe bi heq birin dibistanek din ji bo xatirê fêrî kurdî nebin. Yanî ev bindestîk Mezin e, bindestî ku tu carî mirov nema serê xwe ji ber wê hildide. Yanî serê mirov wê her tim tewandî bimîne. Ku di qada nivîskariyê de mirov behsa vê meselê bike tu çi şîroveyê jêr dibînî? Bi nerîna min jî di qada nivîskariyê de ev jî yanî ne nabêjin helwestek siyasî ye, ev xweşûştinekê yanî xwe yanî yek wek mirovê ku xwe xwe tazî bibîne û qebûl neke yanî. Yanî Dema ku mirov bi kurdî nanivîsîne yan jî bi kurdî naaxive yan jî yanî dixwe ji vî zimanî ditirsîne, dixwe ji vî zimanî dişo, dixwe ji vî zimanî diparêze ji bo xatirê tu bi erebî biaxive. Temam em wek kurd ez dibêjim her çar perçeyê Kurdistanê çi rojhilat, çi bakur, çi başûr, çi rojava be hêdî hêdî em ji wê serdestiya zimanê erebî xilas dibin. Civat bi giştî ne civata nivîskarî ye. Meselen kurdê rojhilatê Kurdistanê ji xwe bi kurdî diaxivin. Yanî zimanê way farsî heyî lê kurdî jî nemiriye. Yanî kurdê meselen dibêjin ê Hewramanê, ê Sinê, ê heya roja îro jî çi soran bin, çi kurmanc bin wek xwe nî yanî ê Ormiyê bin. Kurdê Bakur jî ji xwe pêşketinek mezin divê yanî niha televîzyonê kurdî ê zaroka tên girtin û em dibînin nivîskarin wek Rênas Jiyan wek gelek nivîskarê din jî belkî navê wan neyê bîram ê Bakur heya roja îro û ê nuh jî yanî ê nifşê nû jî hîn jî bi kurdî nivîsîn tevlî vê vê serdestiya tirkan li ser wan a. Li Başûr jî ev cîlê nuh nifşê nû ê Silêmaniyê ê Hewlêrê wan nizanin bi zimanê erebî. Wek civat, ji xwe Kurdê Rojava ev zarokên ha dikin va dibistana gerek yanî em bêjin zimanê wa yekem ê dayikê Kurdî ew her tim hebe. Em bibêjin ca ê nivîskar tê meselen dîsa xwe li erebî dike xwedî zimanê min derbirînê erebî ye ez nikarim bi Kurdî yanî ez wek nivîskarek xwedan tecrûbe ez dibêjim Kurdî ew ji ber xwe ve dibe zimanê mero. Dema tu zarok bû tu dêşiya te ji dayika xwe re digot ez dêşim. Te ji dayika xwe re digot ez birçî me, ez tî me. Ew ziman zimanek ji hinavê mirov derdikeve. Yanî mirov kes na din li xwe nake, mirov xwe ye. Wextê mero bi erebî dinivîsîne ew windabûnek tu çê dibe di navbera te de wek netew, di navbera te de wek mirov, wek çanda te, wek xwedîkirina te, taybetmendiya te wek mirov namîne, wek nivîsandin jî namîne. Belkî jî çend nivîskarê ereb ji te re li çepka din bêjin di erebiya te jiya me baştir e. Baş e lê te ji bo bêjin mekteba xwe, ji bo mekteba xwe kurdî te çi kir? Te karîbû tu çend pirtûka çêke? Ne yek jî. Te karîbû tu zarokê xwe vê hejkirina ziman tu tindirê wa biçînî ya na? Ji xwe ev ê wilo zarokê wa jî wek wa derdikevin mixabin. Ji ber zarok perwerde ne. Yanî ez gelkî li ber van nivîskara nakevim, qendir go ez li ber zarokê wa dikevim ê go wê ji vî zimanî dîsa jî wê mehrûm bin ji ber bav yan ji ber dê yan ji ber vê tirsandina ziman. Li Qamişlo berî derketinê berî ku em bên ser mesela derketinê û jiyana yanî biyaniyê yan jî xerîbiyê û em behsa van mesela bikin. Ez bawer dikim li wê derê te hinek alavên ragihandinê dijî kêm zêde tu xebitî dikare behsa vî aliyê xwe bike dû re jî sedemên derketinê çi derketina derveyî welat û Çiqasî çêbûyî tu hatî derve? Belê, ji bo ragihandinê jî yanî ragihandin bînim wek fersendekê bû ji min re yanî gelekî ji ragihandinê hez dikir lê ew fersenda min tune bû. Tedî ragihandina erebî hebû ji xwe me nikarîbûm tê dikar bikin û me nedixwest jî yanî. Piştre dema ku me berê xwe da Qamişlo tedî min gelekî behsa Qamişlo kir ca ji xwe ragihandina kurdî jî li Qamişlo hebû. Wilo yanî ji nişkê ji ew jî çêbû yanî ez çûbûm şevbihêrk dîsa şevbihêrkek wêjeyî bû li ser mesela dîroka kurdî û dîroka nivîsandina zimanê kurdî bû ez bawer dikim. Wê demê jî min rabû hinek rexne kirin ji xwe piçkî zimanê min dirêj e ez qebûl nakim şaşiyê yanî ne ji xwe re ne ji bilî xwe re yanî ne ji kesê xerî xwe re jî min hinek rexne kirin û wilo hinek hatin cem min dixwazin televîzyonê ji xwe destpêka min min di Hewlêr TV di min kar dikir wek peyamnêra wê televîzyonê bû bernamak me hebû navî Ronahiya Rojava bû te dît tiştê li Rojava çêdibi taybetmendiya wî welatî. Te li Qamişlo amade dikir û dişand ji wan re li Hewlêrê? Ne ber yanî ew ji xwe navî bername bû lê ew wek rapora dihat. Yanî me rapor hazir dikirin û meselen sê rapor dibûn bernamak. Yanî hersî bi navê Rojava bûn. Yanî tiştê Rojava çêdibû wek rapor bûn. Û ew ew televîzyon Hewlêr ew televîzyonek lokal e ne satelîtî yanî. Yan jî satelît e? Na satelît e lê ez bawer dikim niha ew televîzyon yanî di gumana min de ez dibêjim ew televîzyon niha nema kar dike. Wê demê hebû berî min jî hinka yanî li ji Qamişlo ew bername pêşkêş dikirin piştre ez min tê dikar kir û me hinek ber yanî me hinek rapor çêkirin û ji xwe yanî dema pêşî min dît ez min xwe di ragihandinê dît bi rastî ya zimanê kurdî bêtir jî piştre jî hinek xebatê min aliyê radyo hebûn. Ez yek ji damezrînerê Radyo Welat FM bûm. Me ji xwe ew radyo ava kir, bernameyê me yê kurdî hebûn dihatin weşandin lê mixabin tenê li bajarê Qamişlo kar dikir yanî ew radyo. Çi qasî karê te tê dirêj kir? Ez dibêjim belkî du sal û nîv yanî gerek wilo be. Bernameyê me ê erebî tê tune bûn tenê ê kurdî bûn. Min di ber cî ji xwe mesela xwendina xwe yê zanîngehê dikir. Bêtir li ser çi bû naveroka wan? Çar bernameyên bûn, yek jêr digotin Şûna Xunavê, ew li ser jiyana helbestvana bû, yanî helbestvanê cîhanî ne tenê ê kurd yan yan jî ê ereb, lê min bi zimanê kurdî pêşkêş dikir. Yekî din jî Çirûskên ji welat, ew nêzîkî salkê dirêj kir. Her dem jî yanî ê hunermend, ê wêjevan, nivîskar, çi kesê ku va kara dike girêdayî çand û hunerê bi dibûn mêvanê me yanî heftiyê carekê bû ew jî. Û du bernameyê din bû, yek ji xwe siyasî bû, ê din jî wilo yanî min her tişt dikir bi rastî bernama ku wilo pêkenok bû jî ne yanî ne ne ji tiştê ku ez dixwazim bikim lê ji ber qelsiya karmenda di radyo din min dixwest yanî radyo wek dibêjin her tiştê dihebe. Min dûr kar dikir ez ez amadekar bûm jî pêşkêşvan bûm jî piştre jî min berê xwe da radyoya Arta FM dûr jî sê meha min kar kir bernamak min hebû Navê danê nîvro bû. Rojane di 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 demjimêran dirêj dikir. Piştre jî ji xwe karê ragihandinê heya ana ez berdewam im lê ne ew karê fermî yanî bêtir ragihandina nîviskî ye. Ew hinek rojnameyê erebî bin, kovar bin, ê kurdî bin em carê ji war dinivîsînim. Ji xwe ev berhemê te hinek yanî heger ê bi kurdî bin Em ê li helbesteke te piştî yanî dawiya bernameyê de em ê guhdarî bikin. Gotar jî yê her çendê yê bi erebî bin heger di hinek rojnameyên erebî de jî te belav kirine û jî naverok mijar ji xwe li ser mesela kurdî bû û li ser kurdan bû wiha. Vê mesela hanê li Qamişlo çiqasî dewam kir û kengî tu derket derve? Qamişlo ez yanî taliya meha diha yanî wek ana em di meha diha de ne ev nêzîkî belkî salkê ez ji Qamişlo derketime mixabin yanî ez gelkî bi xemgînî dibêjim ji ber piştî şer ê gol Qamişlê jiyabe nema ji wî şerî aciz e yanî bûye jiyanek normal ew dîmen normal in dîmena bê kehrebe û bê av û tirs û êş û şehîd û bûbûn alavê jiyanê ê rojane ji bo me wek welatiyên Qamişlo. Derketina ji Qamişlo jî yanî mixabin ez ne bi dilê xwe hatim. Min nedixwest ez bêm. Kes nexwest ji welatê xwe derkeve lê ez jî taybetmendiyek min hebû ku malbata min hemû hat ez tenê li wir mam yanî êdî min nema karîbû ez tiştekî bikim. Çiqas min hewldan kirin ez bimînim ez Girêdana xwe bûr xurt bikim yanî mijarek ji destê meztir bû ez mecbûr bûm neçar bûm ji dev Qamişlo biqerim. Ji ber vê jî min dixwest ji ber ku tu nû yê li mesele li derveyî welat wilo hinekî dizanî çiqas mero nû bi hîn wilo heger birîn be heger çi be divê birîna merov germ hîn merov bêtir dikare wan hestê xwe tiştê ku merov pê dihese merov bîne zimên û behs bike. Ji ber wilo jî min dixwest ez behsa Çavdêriyê te bikim yanî her yek ji me berî ku derkeve derve bi awayekî difikir dûr tê tiştekî din dibîne wilo. Çavdêriyê te mesele ji bo vê mesela hanê guhertinê ku bi ter çêbûn, jiyana ku li hundir welêt û jiyana derve û bandora wê li ser vî aliyê ku em behsa wê dikin, aliyê mesela têkiliya te bi helbestê re bi, bi gotarê re bi yan jî bi nivîsandinê re bi. Belê, bêjim yanî derketina ji welat wek mirovê ku ji mala xwe derkevî yanî malik te heye çiqas malê te din hebin lê ew mal mala te ye yanî mirov tim ji xwe ev 11 meh tenê ez li vî welatê nizanim navî bikim çi nû yê xerîb e ez dijîm dema el Qamişlo bûm ji xwe ez. Dema min tune bû ez bifikirim ka çi li derve heye. Ji xwe roke jî ji xwe ê got hatin min ji wan hez nedikir yanî her tim min dev davêt wan ka ji bo çi dirin yanî mirin ewqas bitirse gerek em ji mirinê netirsin. Hema ge ez mirim û Kurdistan çêbibe bera ez bimirim. Hezarê berî mirine. Tu niha difikirin ha hinek li Qamişlo jî li te dinerin û bi vî rengê got te berê li xelkê derve dinerî niha ew jî li te dinerin. Erê ji xwe ez zanim ji xwe tim jî em ez difikirim yanî yanî hatina vî welatê ne hatina xerîbiyê ez bêjim zehmet e û yanî ew şer û ew ceng û ew mirina li Qamişlo di nerîna min de gelekî xweştir e ji hatina vir yanî kesek li Qamişlo ji min e ez dixwazim bêj war bêjim Yanî. Tim got kesê li derve van gotinê wilo dibêjin dibê ma ew ji xwe li wir rûniştîne kêf kêfa wan e dibêje ne xweş e ne xweş e dibê vegerin hûn wê derê çi dikin yanî. Tim vê gotinê em dibihîzin ji wan e. Bi rastî wextê mirov bi xwe re ve tişkî gelkî xweş e yanî ez dixwazim ji kesê Qamişlo re bêjim ku em ne bi xwe re ne. Yanî em li vir tenê laşik in em tenê rihê me ne li vir e dilê me ne li vir e hestê me ne li vir in yanî hebûna me ne li vir e. Em tenê ez dibêjim em wek lîstikan yanî em hatine vir ji bo çi? Ji bo em bitirsin ji mirinê, ji bo em jiyankê ava bikin. Ji xwe jiyan li wir jî nemaye, li vir jî jiyan tune ye yanî li vir jiyan jiyana di nemire heye lê ne jiyana jiyan heye. Em li vir in hew ji bo em nemirin lê em li vir najîn. Hinek vê nerîna hanê dibêjin mesele Li welat ev şer û pevçûn û rewşa xerab a heger a jiyana rojane be, heger a din be, heger ya siyasî be pir xerab e wilo mirov nikare li wê derê tiştek li cem mirov hebe mirov nikare wê mesela wê taqeta hanê ew imkanê li cem mirov mirov hinekî li pêş xe yan jî wilo. Piştî hatina te yî vê derê wilo ji bo wan kesê ku wilo difikirin gelo dikare bêje mesela jiyana nû li derve dikarin rê li ber van tişta vekin yanî hetanî em bêjin wek mînak ku nivîsandina wêjeyê edebiyatê bûya tiştê wilo. Ev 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 xelkê ku bi vî rengî difikirin gelo rast difikirin? Ev îmkan heye li derve ku yek bêtir xwe li pêş xe yan jî merov tim rih hêsîrê wir dimîne û bilaş merov li vir dimîne. Ji bo te mesele çawa ye? Bi rastî jî yanî di nerîna min de ez dibêjim gerek mirov ti carî wilo nefikire. Yanî nefikire erd yan jî xak yanî firqa vê xakê wê xakê heye. Mirovê ku bi rastî jî nivîskar be kare tim jî wek dibêjin yanî kare kare bi xwe kare çawa dixwaze binivîsîne kare binivîsîne. Dema nanivîsîn jî nanivîsîne. Yanî ê ku bên ha meselen te dî em li vir rûniştîn li vî welatê han çiqas darê xweşik hene û çem hene û ew seqayê wilo xwezayî hene belkî jî hinek dibînin dibêjin ew seqayê mî nivîsandinê ye ez ê qehwakê ji xwe re deynim nizam çawa. Nerîna min di ne wilo ye yanî li Qamişlo meselen carê min dinivîsand ez di xew de bûm meselen saet çarê sibê ziradibûm wilo helbestek li ser Şervankî mir derdiketim. Ew şervan wê rojî ditibû yan jî şehîd ketibû. Yanî îşê wilo jê tune ye yanî lê ez dibînim êgo tê vir bi rastî jî hîn ji xwe ez nejiyam li vir ez nizanim navê xwe bikim ez li vir dijîm ya li wir dijîm ji ber hîn jî ez yanî ez nebûme mirovek temam yanî ez hîn hinek ji wir yanî tiştê min gelek li wir in û ez li vir im û ez nehatime ji xwe ne ez zanim ziman ne ez zanim tişkî bikim. Lê ez dibêjim mirovê ku li vir binivîsîne îşê nivîsandinê ji tu welatan tune ye. Ez herim Tokyo jî belkî dikaribim wek Qamişlo binivîsînim û tersî wê jî rast e yanî wek hev e. Lê tenê mirovê ku bê ez ê bêm Elmanya yan jî Ewropa yan jî xerîbiyê ji bo dikaribim ez ê hûnê min nivîskar im ez ê sed kitêbî çêkim ez dibêjim ne wilo ye. Niha meselen êm hinek planê me hene li vir. Xwendina zanîngehê, berdewamiya xwendina zanistî wek master, wek doktora tiştê wilo cem hene. Lê belkî ez li vir nema binivîsînim jî. Yanî ji xwe kes nizanibe çi pêr çêdibe. Lê ev ne biryar e. Hatina Ewropa yan jî hatina xerîbiyê ne biryara nivîsandinê ye, biryara pêşketinê ye. Ti îşê wilo jê tune ye yanî. Rewş heman rewş e. Mumkin e hinek bêjin meselen bê bê ev bûyer yan jî ev serpêhatî ya te ya taybet e meselen ji xwe wek mesela dibêjin derve yan jî Elmanya wilo belkî em bêjin li te nehatibe nexasim berî demekê jî yanî Xwedê bi dilovaniya xwe şa bike xwişka te jî yanî li vê derê ji yanî çû rehmetê û Bi vî rengê hanê di wê ciwaniya xwe de belkî. Yanî hinekî ev mesele ne girêdayî tiştekî wilo tu bêji şexsî yî gelo yan jî ev reya tu dibêjî ji bo her kesî mirov dikare bêjî derbas dibe. Bi rastî yanî xerîbî tişkî nade mero. Yanî xerîbî talî dimîne welatê xelkê. Yanî çiqasî em bêjin nîvsandin nîvsandin tenahî ye. Tenahiya mirov. Dema mirov serê xwe datîn ser bi elîfê wê dixewr here. Çi tê bîra te? Meselen belkî mirovê ji bo li Elmanya dimînin dibêjin ji bo zaroka vir baş e, nizanim çi dikin. Ez nabêjim rewşa welat baş e yanî rewşa welat jî pir xerab e û ji xwe ev teqîna vê taliyê çêbû yanî mirov ji hev dixe yanî got şahiyekê de ewqas şehîd hebûn yanî. Ez dibînim nerîna min de mirovê nîviskar jî. Mirovê nîviskar bûye mirovik Yanî ez karim bêjim bê xwedî. Yanî mirovê nivîskar ne li wir kar xweşik binivîsîne û ne li wir jî kar xweşik binivîsîne. Heger em bê li wir de di wê rewşê de ye carina mirov lal dibe bi tiştê ku pêr çê dibin. Meselen wek teqîna han belkî ez li wir bama nikarim tişkî ser binivîsînim. Li vir jî ji xwe meselen xemgîniyek din heye ka ez dimeşim ez kesî nas nakim kes wek min tune ye yanî. Kes min a yanî ez ne kesî nas dikim, kes ji min fêm nake. Ez kulê xwe û derdê xwe ji kêr bêjim yanî. Ew jî xerîbîk xerabtir e. Yanî mirov ne li vir e û ne li wir e. Yanî nivîskar jî yanî ev bûyerê ku jiyanê çêdibin ji nivîskar girantir in. Ez bêjim carina belkî pênûs pişta yê bişke hest yanî hestê wê bê tewandin ji va tiştê ku çêdibi. Ji ber wilo jî nivîsandin talî Tiştek ji xwezayî ye, ew ew wek baranê ye, baran tê û belkî baran qut bibe jî. Belê. Xunav hinekî em yanî em mecbûr in ji ber mesela demê wilo em ê dawiyê li axaftina xwe bînin yanî lê tenê ez dixwazim bipirsim vê helbesta ku tu bixwîne yanî me xwest tu helbestê jî bixwîne ji ber ku berhemê çapkirî tune bûn ku em behsa wan bikin lê ev helbest wilo wek Mînakek ji nivîsên te wilo me xwest em vê bernama hanê jî bi xwendina berhemeke te yanî bi dawî bikin. Hinekî behsa vê helbesta gotê bixwînin bernameyê bi dawî bike tu ji me re bike kevn e, nû ye, te kengî nivîsandiye? Helbest nerîna min de pêxember e. Wexta dibêjin pêxember tê û dizane wê dûra çi çê bibe. Helbest jî ew pêxember e. Helbest yanî ev helbest meselen min 27 meha yekê sala 2015 nivîsand. Ji xwe wê demê ez li Qamişlo bûm, ez li odeya xwe bûm, soba min hebû, ez li ber soba xwe bûm. Agirê wê sobahan yanî ti carî ji bîra min nare û ne jî taxa me ne jî cîranê me heya cîranê me jî yanî Ji bîra min narin. Wextê min ev helbest nivîsand yanî tiştek wilo dibêjin tiştek rast bi êş mir tune bû lê ez dêşiyam. Sedem sedema êşê min nizanîbû çi lê bi xwe ez dêşiyam. Piştî wê vê helbestê bi du heyvan keça me dika min di teqîna Newrozê de ew jî ji xwe wek xwişka min bû ew jî şehîd ket. Meselen ev helbest yanî ser ser min e taybetmendiya min e. Piştre jî em hatin xerîbiyê êşik din mir çêbû. Piştre xwe em jiyana xwe ji dest da. Ew jî êşik din bû. Yanî ez bînim ev helbest wek pêxemberekê yê ji min re. Ev qas bûyerê jiyanê di salkê sal û nîvkê de ew bûyerê wilo mezinî giran mir çêbûn û heta ana em helbestek ser va bûyerê mezin çê nekirine. Yanî ez nikarim ser wa jî binivîsînim. Lê ev helbest nerîna min de karîbû bi hersî bûyera di xwe de di nav gotinên xwe de rajê. Baş e, em ê ez ê xatirê xwe bixwazim û dûr tê helbestê bixwînim û bernameyê wê bi dawî bikin bi helbesta te. Gelek spas ji bo we temaşevanên hêja û ji bo mêvana me Xunav Kano ku îro yanî bi û ji bo axaftinê wê germ. Ez ê xatirê xwe ji we bixwazim heta bernameyeke din hûn bîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we û em ê bi Helbestê vê bernameyê bi dawî bikin. Kerem bikin. Sîber Di vê beyaniyê de her tişt di odeya min de birîndar e. Her tişt di min de. Gula min î sor di peyala xwe ya cam de digirî. Ma ew rûndik barîna xunava ye an xweydana camê ye. Banê odeyê jî dilopên xizaniyê li ser min dibarîne. Çûkên li ser dara birteqalan herdem ji min re stran digotin. Nuha bi ziq li min dinêrin. Keziyê min jî ji hev xeyidîne, weke ku cenga hebûn û nebûnê dikin. Mijang jî hêsrê min di zindanê de girtine. Mane ez jî nema ez im. Her sibeh kesin din li xwe dikim. Eger derkevim kolanê, mirovên li wir nema min nas dikin. Ma mirov bi çi hev nas dikin? Wê bazarê min ji xwe re şimikek şîn kirî ji bo esîman nema bi bilindbûnê xwe paye bike. Pisîka har ya ku mala xwe li rex pencereya min ava kiribû, ji ber min bê tirs dimeşe. Ma gelo ez sîber im an ew kor e? Tu mirî, dengeke dûr tenê di guhê jiyana min de bang dike. Lê tu kes, tu kes li ser koça min nagirî. Xweziya gêrgêrîk ba ma, tê bikoşim, biwestim, têkurk bim. Bo libek şekir li ser pişta xwe ji moristanekê bibim moristanekê. Va dîsa mal û ez tenê man. Baz didim telefonê lê bi kê re biaxivim, civatan bikim, çixareyan vexwim lê kî ye siwarê hesteyê min? Ev çend kolan bi pêlan min wenda dikirin û ez bi sekêşî li birînan li stranên rojhilatî guhdar dikim û di bêhişiyê de Ez li wir im. Vê nerînê min berçavek danî, belkî ez xwe bibînim. Ev çend sal, çend hest min dişewitandin weke rûpelên helbestên sêwî ê ku xwendevan wan dişewitîne, wisa ez dibim sîbereke bêcan.